baş, hêja Serokê Zankoyê, rêzdar Deverdarê Zaxoyê, ragirê Kolêja Zanistên Mirovayetî, Rêveberê Giştiyê Senterên Vekolînan Zaxo, mamosta û qutabiyên xweştivî, saziyên ragihandinê, hemî layek bi xêr bêt ser çavan. Hêjayan berî dest bi çalakiya xwe ya evro bikin, bere xolekekê Bêdengî li gel sirûda nîştîmanî ya welatê me li ser giyanê tevaya cangoriyên bizava rizgarî dixwaze welatê me raweste. Fermon. Gelek spas Ferman. Hêjayan her wek diyar ev rûke Senterê Zaxo yê Vekolînên Kurdî bi hevkarî li gel ragiriya Kolîja Zanistên Mirovayetî û bi helkefta Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê çalakiyek taybet û bêhempa wek rêzgirtin Lê keda nivîskar û helbestvanên me yên parêzgeha Duhokê ku ked û xebatek mezin û bêhempa ji salên dûr û dirêj dest avête xameyê xwe û berdewamî bi nivîsînê dayne û di qonaxên derb cuda cuda re derbas bûne. Xameyê wan a hergirê hêj, jan, xweşî û nexweşiyên gelê me ye. Ji ber vê yekê jî wek hestkirin bi perpirsyariyê li hember keda wan a Senterê Zaxo bo Vekolînên Kurdî û bi helkefta Roja Zimanê Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê ev bûne rêk xistiye. Hêjayan wek em dizanin ku zimanê me, zimanê daybavên me, bav û kalên me, Zimanê kultur û dabûnerîtên me ye. Ev zimane di pêvajoyeke dîrokî re derbas bûye. Bavkalên me bi şer û şepikên xwe, dayikên me jî bi kiras û kurtekên xwe di rewşên cuda de, di rewşên awarte de, herwesan di kuncên zîndanan de dest ji evî zimanî bernedane û di qadên cuda de li hember dagirkaran rawestiyayne. Û berevanî ji xwe û nasnameya xwe û zimanê xwe kirîne. Hêjayan her wekû diyar ku beriya du roja jî bûyerek nexwastî li yek ji welatên dagîrkar li hember zimanê me rawest çêbûye ku jineka kurd bi cilûbergên kurdî ji bilî zimanê kurdî çi zimanên dî nizanîne du demjimêra ev hatiye barmitekirin jineka 90 salî tenê zimanê xwe dizane. Bi bahaneya wê yekê ku zimanê kurdî zimanê axaftin û xwendin û nivîsînê nîne. Ev êke ew ê çendê bi me digehîne ku pêdivî ye em hesta berpirsiyariyê û berxwedanê zêdetir û baştir li ser xwe û gelê xwe derbas bikin û berdewamî xebatê û perwerdeyê bi zimanê kurdî bikin. Da ku ez gelek dirêj nekim, derfetê dê di mamosta û ragirê Kolîja Zanistên Mirovatî hêja Doktor Faxer bila kerem bi peyva xêrhatinê pêşkêş bike. Navê Xwedayê Mezûr û Dilovan, Serokê Zankoyê zor berêz, Deverdarê Zaxo zor berêz, helbestvanên hêja, mamosta û qutabiyên bahangeran hûn gelek û gelek bi xêr hatin. Keltûr tenê birîtî birîtî nîne ji ewan tiştên ku em li gel li gel dijîn. Belku heta radeyeke mezin birîtiye ji ewan tiştan jî yên em ji pêxeber ewan dijîn. Li dîv nêrîna şîvmen şîvmenî keltûrê zimanî koma ewan hizir, bawer, nêrîn, demagîrî, efsane û biryarên ayînî ne. Yên li dem yên li demê bikarînana zimanî karîgeriyê li axaftingerên Evî zimanî dikin. Bi evî rengî. Ziman vejena keltûrê her neteweyekî ye. Bi rêka parastina zimanî em dişê keltûrê bav û bapîrên xwe parêzîn. Lewra me bi ferq dît ku bi şêweyekê cudatir roja zimanê dayikê sax bikin. Çunke helbest mijareka giring di biyavê dahênana zimanî de, helbet fakterekî serekî yê zindîbûn û werara her zimanekî ye. Ev rûme 15 helbestvan hilbijartin ku xizmeta mezin a helbesta kurdî û parastina zimanê kurdî kirîne. Helbet me gelek helbestvanên dî jî hene lê delîleye xwast ku bi tenê hejmareka diyarkirî bû ev rû hilbijêrîn. Daneyiya xwe dê li dem û derfeteka dî dê xizmeta ewan jî li berçav wergirîn. Ne bi tenê Ev ê biya di zimanê de kar kirîn ber ku ev ê biya bi çîroknivîsî, romannivîsiyê, xizmeta ziman û edebê kurdî kirî di paşerojê de xizmeta wan de bî. Dubare hîn gelek û gelekî bi xêr hatin. Nûke dê daxwazê ji Serokê Zankoyê Berêz Profesor Doktor Navê Pîr Mela Kerem kir ku pêşkêşkirina peyman. Navê Xwedê mezin û dilûvan, roj baş, mêvanên hêja, berê kurdî, nav û nîşan û pile û postê xwe hîn hemî bi xêr hatin. Hêjayan demê ev roje roja zimanê deykê hatiye destnîşankirin, ji wê baweriyê ye bû ku ziman rengvedana rewşenbîrî û keltûrê miletan e, samanekî biha û pêdivî ye bihête paristin, her miletek bi azadî zimanê xwe kar bîne û dûr bin ji her gev û navbirkirî. Zimanê deykê binyatekî mukim û xoristî ye bo fêrbûna zanînê û merîfê û zimanê her netewekê derbirînê ji hizr û nêrîn û felsefeya jiyana ewî neteweyî dike. Bi paristina zimanî dê çanda ewî neteweyî paristî bid û çê bi ciwanî derbirînê ji xwe bike. Lê ji destdana destdana zimanî ne bi timînê zimanek belkû keltûr û mîratekî mezin mezinê mirovayetî jî ji nav çit. Mîrat tê ku berhemê hezaran sala bûye her netewekê zimanê xwe ji dest bibit wekû dareka bê rih û rîçan dê li hewa mîne piştî hingê qirhit û kevit. Xwişk û birayên berketî vekolînên selmandariyê ku demê zarok bi zimanê dayikê fêr bibin dê li paşerojê kesatiyekî bi hêz hebin û dişêr xwe li ber sîngê gelek bay û barova bigirin û li ser pên xwe rawestin û li gel karwanê jiyana serfiraz bin. Hêjayan. Heke mirov hizrên xwe di sê tişta de bikite, yek bi yekê ve girêdayî ye. Ew jî welat, hemî ciwanî axa xwe û milet hemî pistey û rewşinê xwe û zimanê deykê hemî selîqe û awazên xwe dê bo mirovî eşkera bin û gelek welat û milet bi nav û nîşan veçûn û berze bûn û qirana wan rabû û çûn lê neman ji bilî paristina zimanê wan ser ber û teqalkên axê da bi pir hinêr hemî bisporên mêjû zimanê mendehoş û hîbet û sersam bimînin wek zimanê Sûmeriya. û hîroglîfiya. Lewa ya pêtivî ye li ser hemî kurên miletê me pîtekî mezin bi zimanê kurdî bidin û bila qet ji bîra xwe nebin ku hemî dijmin û neyara hemî hewl û bizavê dikirî da tiştekê nehêlin bi navê kurd. Da li ser axa wan bibine û qirana xelkê me rakin û bû diyar bû ku her ev milletê ye ke milletê Kurd ser pênxo rawestaye û li ber sîngê wan dijmina pîla ye. Bila dijmin bizanin. Gencên miletê me zimanê denkê wê dihatîne firişkirin heku wî zimanê tol û şirîn zêmar û awazê bin ve berxê deyka xwe di ber re digotin da çi cara xwe negirt desta zimanî û mana xwe berdin. Hêjaya li evê qonaxa hestiyara dîrokî û li gel pêşveçûna alavên peywendîkirinê hebûna nexşesaziyekî zimanî bo zimanê kurdî bi xaleka giring tête hijmartin. Li berê hekem bên mêjûa ke roja 21 î du bû çi deynayne ke zimanê deykê. Ew jî tên binyatê evê rojê zivirtin 21 î heyva du li sala 1952 ê demê pirjitî û xemxorî bi cih û senga zimanê Bengalî li Bangladeşê hatiye pesendkirin. Wave jî tên piştî hevdeyê Ciryayekê sala 1999 ê Dezgay UNESCO biryar da da ev roje bibite roja zimanê deykê û komela tevayiya miletên Êgirtî pesend kir da ku bo cara yekê li sala 2000 ê bo vê rojê aheng bêne gêran û dest bihêne qutan û hemî milet biha û qedir û cihê zimanên xwe bizanin. Me nevêt em gelek dirêj kîn. Li dîmahîkê careka dî em navê Serokatiya Zankoa Zaxo xêrhatina mêhvanên hêja dikeyn û dibêjin hîn xêrhatin bo bajêrê Zaxo, Zankoa Zaxo, daxwaza me xweşî û serferaziya we ye û her bimînin sax û silamet. Bijît Kurd, bijît Kurdistan. Gelek spas ji bo peyva Agirê Kulîja Zanistên Mirovatiyê her wisa peyva Serokê Zankoya Zaxo li ser girîngî û bihayê evê rojê. Helbet mîrê me Mîr Celadet Alî Bedirxan li dûr zimanî dibêjtin, zimanên biyanî cil û bergên me ne, belê zimanê kurdî cerm û leşê me ye. Pêdivî ye em jî zimanê xwe wek cerm, wek piştê ji ji kesatiya xwe, ji leşê xwe, ji her tiştê xwe bizanin. Hêjayan Me gelek amaje bi wê da ku em dibînin êdî di nav malên me de, dewrûberên me, di nav civaka me de êdî zimanê kurdî em bêjin beref ji zimanê piledû yan zimanekî bêjin kêmtir ji zimanên biyanî tête dîtin. Pêdivî ye em bi perwerde û riheka kulturî beramber evî zimanî bi xwe dan helwîst bin û derkevin. Bila em zimanên biyanî bizanin lê bila em kultur û çand û zimana xwe li pêşiya her tiştî bidan. Hêjayan ev çalakiye ji layê Senterê Zaxo bo vekolînên kurdî hatiye kirin. Senterê Zaxo em danasîneke giştî bidin bo amadebûyên hêja. Senterê Zaxo bo vekolînên kurdî di sala 2017 hatiye damezrandin. Li destpêka sala 2018 bi fermî dest bi karê xwe kiriye. Ev sentere ji layê çendîn endam û mamostayên pispor bi ziman, edeb û dîroka kurdan ve hatiye damezrandin û dihête birêvebirin. Heta nûke ev sentere şiyaye heft konferansên navdewletî bigêre û kar li ser konferansê heştê dihête kirin. Zêdebarî evê zêdebarî evê salane zêdebarî evê çendê salane sempozyonên zanistî jî digerin. Senterî şiyaye pitir ji 120 pertokan li ser binemayên zanistî û dîzayneka hunerî pêşkêş û çap bike. Her wisa govareka werzî û dîrokî û ziman û edebî jî heye. Amadebûyên berêz nûke jî em dê dest bi Rêzlênan yan jî bexşîna xelatên xwe bo evan qamên bilind yê ku di warê ziman û helbesta kurdî de taybet li devera Behdînan xebat û lebat kirîn. Ev navên em dixwînin jî helbet li dîv rêzbendiyê ye, yanî rêzbendiya temenî, me rêz bi temenî girtiye û em li gorey temenî pê ve hatîne. Belê doktor? Belê belê. Mamostayê me Hebîb Keleş. Helbet mamosta amade nebûye lê kesek dî dê li cihê wî xelatê wî wergire. Mamosta Hebîb Keleş Elî sala 1944 ê li gundê Batîfa ji dayik bûye. Çendîn berhemên çapkirî hene û berhemên wî digihin heşt dîwanên çapkirî. Belê. Hêjayan, Dênoke daxwazê ji helbestvanên xwe yên hêja kin ku her êk parçe helbestekê destpêkê bo me bixwînin û em dê bere birga dî çin ya xelat kirin. Mamostayê helbestvan Feysel Mistefa. Fermo mamosta. Ke yê çellê zivistana temenê xwe. Ez xwe gelek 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 bextewer zanim ku tê ev çand sate min te hatibû. Ji dil, rêz û silavê digerê min ku evan rêzdar hemûyê hene. Wan nizanim çawa derbibirim henî min efû daxwazî min. Hemî peyvê rêzgirtinê hemî zimana zanîbûn û bawer. Ez dua ji Xwedê mezin dikim ku hewa biparêzî. Miletê xwe ji bîr nekin. Wijdana xwe aram ragirin. Û ew ekê ser hewe hey ji dil pêk bîne. Ji yom ji Xwedê hewe. Ew qonaxa me dest pê kirî hebin cihê me bigirin ji me baştir e. Heke hîn wisa hîsê bikin serê me yê bilind e, ez ji dil û mirad hez dikim serê we ji me bilindtir be. Û divê divê hîn wê bikin. Rastî ka dem têra min nake, bes min nevê carê jî. Heke hin rêkê bidene min. Birayekî xweştiriyê min, wele birayê xweştiriyê hewe jî bî. Yo gotî, Çav û dilêt min bîna bin çi bikim? Bîna xewnê dilê min sîr nabe çi bikim? Ez jî vê tiştê biaxînim wisa di cihê vê girîtan me hêvîdar jê lê hat. Çimkî temenê min têra min nake ez vê bi kar bînim lew ez hez dikim ev ê cihê min lê girin ez bi kar bînim. 10 sal min divê bes caniya te pê bibînim. 10 jî min divên efsûna çavê te bixwînim. Divê dijî deng û peyvê te vehînim. Ez hinde sala şêrînê ji kî vebînim? Eniya te heyv e, dêmê te roj e canê. Tav û hetavan belav dikin li cîhanê. 10 sal min vên beramber wan bêdeng rînim, ez hinde sala şirînê ji kî vebînim? Sala gel me pişt me ye. Tu dilî, tu xîna dilî, giyanê dilî. gulî. Tu lê min gulî, girê deng gulî. Tu 10 sal min divên, ez bêhna te li xwe bikarînim. Ez hinde salan şirînê ji kî ve bînim? Tu nazik î, tu nazdar î her biharî. Tu hogir î, tu semyan î, tu hedar î. 10 sal min divên raz û nazê bi wan vehînim. Ez hinde salan şirînê ji kî ve bînim? Dilbera min, sal gel te zîzî diborin. Dilbera min sal gel te zîzî diborin. Ez te tê nabim û daxwazên min zor in. Divê ji malê ji wî neke. 100 sal min divên te bievînim û bievînim, ez hinde sala şirînê ji kî vekim? İşte Eva bu havayış. Ez pêş havayê pêş. Carekê jî najîne. Ev jîna me ya kurt e, ya xwe jîna me ya kurt e ev e. Wê da rojê ragirîn, nehêlîn bibîte şeve. Gava dborî, roja dborî, ger ev roj çû, nahête ve. Rehmet. û ne ger sibehî. Neke sibehî nehêtin, an bêtin û em ne ev e. Rast şewe, ev e rastiyek e. Ez xwe nabînim. Em carek dî ewsa ew ê wêneyek me çûne nav kamera de carek dî ewsa bibîne. Nîne. Yekevîn û jêkdîr kevîn. Yekevîn û jêkdîr kevîn ew em hemiyê têkin. Dovêjînê we xweş bikin û ji bîra me neçîte. Ez ji dil spasê hewa. Gelek spas bo helbestvanê me yê hêja Xudanê hestên germ Mamosta Feysel Mistefa. Hêjayan Mamosta Feysel Mistefa Hacî li sala 1946ê li Amêdiyê ji dayik bûye. Mamostayî çendîn dîwanên helbestan hene. Bo nimûne Evîn û dîwana dî jî bi navê Evîn û Stran. Daxwazê ji doktorê xwe Doktor Ebdurrehman Muzîrî dikîn bo pêşkêşkirina helbestan. Kuling sebara şehîdbûna Qareman Mehmûd Êzî. Evro rûbarêt me kek û hemî dibestîne û nameşin. Bêrî û şivanêt me dîsa kirasêt xweşiya danan ji girnijîna tu bêbeş in, kevoka dil tijî axîn ku êşan e û kezî dibirîne û biheş in, heta kevr û tiraşokê gundê me jî di nav ger û çerxa govendê kiras reş in. Evro robarêt me kek û hemî dibestîne û nameşin. Bêrî û şivanêt me dîsa kirasêt xweşiya danan ji girnijîna tu bêbeş in, kevoka dil tijî axîn ku êşan e û kezî dibirîne û biheş in, heta kevr û tiraşokêt gundê me jî di nav ger û çerxa govendê kiras reş in, çi çêbûye? Qulingek dî ji refa me ya hejî pîroz kete xwarê, stêreka dî vemiriya sot ronayê ê dî nadete şengeka nîka bindarê. Çi çêbûye? Qulingek dî ji refa me ya hejî pîroz kete xwarê, Stêreka dî vemiriya sot ronayê ê dî nadete şengeka nîka bindarê û qulingo tu namirî tu ji çîvan û ka mirinê mezintir î. Û qulingo tu namirî tu ji çîvan û ka mirinê mezintir î tu ji bejna girîdaqê bilindtir î tu ji ava Dîcle û Furat û Erezê şirîntir î û qulingo tu namirî tu ji çîvanoka mirinê mezintir î tu ji bejna girîdaxê bilindtir î tu ji ava Dîcle û Furat û Erezê şirîntir î tu di dilê tev şair û stranbêjên gundê me de warê me de bilind û evraz difirî bilind û evraz difirî. Beyta cewab. Doktor Husênî wextê paşgotina dîwana min xwend, behsê wê paşgotinê gotî yanî di şerê de mî nivîsî ku kew di şerê de kew nekewin weka nekaye wekulî nekuliye. Herê herê tiştek hebe herê şerê de manê to têne guhartin. Belkî nûkeyî bizanin tarafê te taban doktorî de dizanin bo tarafe belkî bizanin ka eve çi kew. Pîrekê kal ku zarokê xwe vedgêra. Pîrekê kal ku zarokê xwe vedgêra digotê babo dîsa befrê xerzê xwe kêşa bi warî ezmanî şînya xwe avê xwe guhorî tirş û tarî barî befir befir barî ne bin berman ne kew çerîn qetten û mil tev çiya ku aqar û gil befrê hemî têk da hunîn. Pîrekê kal ku zarokê xwe vedgêra gote babo dîsa befrê xerzê xwe kêşa bû warî esmanî şînya xwe havêt xwe guhorî tirş û tarî barî befir befir barî ne bin berman ne kewçerîn peqen û mil tev çiya ku aqar û gil befrê hunîn Befrê hemî têk da hunîn nêçîrvanan wesa zanî ku wan delîveka te re tapik kolan. Nêçîrvanan wesa zanî ku wan delîveka te re tapik kolan dav û bendik belav kirin çandin dolan bêjin babo ew ê salê kew nerabûn. Bêjin babo ew ê salê kew nerabûn mişext nebûn têk ve hemiya çeper vedan Berpêkê ku çar girêdan çi befra ket ewan kuta. Bêjin babo ewê salê kew nerabûn, mişext nebûn, pêk ve hemiya çeper vedan berpêkê ku çar girêdan çi befra ket ewan kuta çi şîrê hat kirine tuta sal her zivran kirev bihar nê tîrvanêt me vegeriyan rûyî reş û sar Bijin babo evê salê kew nerabûn, mişeq nebûn çi befra ket awan quta çi şîrê hat kirne tuta sal her zivrand kirev bihar nêçîrvanêt me vegeriyan rûy reş û sar bêjin babo ji wê salê wer nêçîrvanêt me tu rûy reş in tu rûy tenîne û kewa jî tu befrê re germe û her diqebîne. Kewa jî tu befrê re germe û her diqebîne. Spas. Gelek spas bo mamostayê me, mamosta Doktor Ebdurehman Muzîrî di sala 1948 ê li bajarê Duhokê ji dayik bûye. Di sala 1969 ê pişka cografyê li Koleja Perwerdeyê li Bexdayê temam kiriye. Mamostayî çendîn dîwanên çapkirî hene û berhemên wî piştî digihin heşt berheman. Dîsan dê daxwazê ji mamostayê xwe Xelîl Duhokî kîn ku fermo tu helbestekê bi me pêşkêş bikî. Rastî jî em bext û mamosta Kurdistanê. Silav û rêz bo heve hemiyan. Gundek lê nemaye ava. Ey hejarên vî welatê pir dirinde û çi gundek lê nemaye ava. Sedan sal ew ta ku li hû rojê bi deha bin ax dibin ji pîr û genc û xurt û sava. Ne dijminên we dirawestin, ne hîn dikarin xwe rizgar bikin ji kûr û dava. Hejarîn û koçerên bêwargeh û xûn vî dijminî deşt û zozan wêran kirin, dê kî vezarûka ajon. Dawiya çerxê bîstê ew hêşta jin û dayikên we ji avan re nanî dipêjin, cilka dişûn, hêşta keda destên hewe derebeg û ava dixwin, hejarîn û Heta kengî dê xaniya avaker û qet nagihin tê de rûnin, qurbaniya den û dê her hejar bînin, rêyekê bînin. Şax û daxên vî welatî bi hizr û bîrên rast û dirist bixemlînin, bawer bikin paşeroja geş bo we ye dê her bînin, dê her bînin. Xelîl Gundî, Yekê ji daxwazê ji mamostayê xwe yê gelek hêja Mehsan Koçanî dike. Fer mamosta. Spêdê wan bike. Ez ev vê rabûyim û hemî cengê mirovayê serbirîn, birîn, agir, xîn Min ê di berîkê xwe de wiha veguhastîn, Kirîne gul, kirîne hişk, kiriye evîn û her tişt ew e gulek tiştik min e wekî. Ez di kurtir ji kurtiyê wiha veguhastim. Jinek ji belkê gula. Gul jinek e ji gulên şevbay, hûriyek e ji baraneka buharî zay ya di jora min ve zîndankê. Jinek e ji gulên şevbay, hûriyek e ji baraneka buharî zay di jora min ve zîndankê. Jineke belgên gula dixwe ket li ber fenerê semayê ket. Fener dikenî, dikenî, tijî kewnî keniya te ket. Xunava wê ev hebûna girêgûse û ser qija vij têr eşiq bît xwe êkser ket. Straneka gelek kevin, gelek kevin bi min dibêjî. Were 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 yar Helîmê. Jineke direng nî. Pirça berdayî reşê kevîkehî reş ewreke û bijala dibît li ser bargehî. Spêdê rabin ser singê min nêrgizeke gul li dîv gulê canê min de dibîte lehî. Jineke ji jora min ve ya bendkirî, ji bilî derûkê dilê min silav nake hîç derkê. Gelek spas li mamostayê me û bi zimanê işqê, evînê û gulan. Daxwazê ji mamosta Mistefa Hisên Mistefa nasnavê Hejar ber bi ku helbestekê bi me pêşkêş bike. Hatina Hunyar. Helbesta min navê nîşanê Digel jînê. Digel jînê tu wê hey bir. Digel jînê tu wê hey bir Xwedayê kerem wa daye te. Heta nûke bê hêz û şer Çi bahoza daye ser te? Çi atafa bo te hatî ev çi derda xwe ya na? Çi atafa bo te hatî? Ev çi derde xweya nabit. Bi xwîna gencên welatî çi rê bû dijmina nabit. Di her bo pêş, di her bo pêş heta kengî te çend qurbanî dane ber. Heta noke digel cengî dijmin dibê ez im yê ser. Evan gavên ketîn halê ji kur hatin debêje ew kesê rabî xwedan palê tu lawazî ji ber wê lew. Gelan hemû di hişyar in bawer ke di evê rê de. Belê ya te lê fişar in mîna kesê di qeydê de. Bijî wê he pehlewan e, wê hat birakê xwe kuştî, gelo ev e çi ferman e heta noke me nehiştî. Rojan dibîn bi rêkekê, rojan dibîn bi rêkekê, dijmin hat û te dixapîne, bi keyf diçê bin kêlekê, mane evên heçewtîne. Mixabin her bibin orê, bacebêjin te dê werê, lew ez dirêjim vê kerbê, welat ji dest Biçe derê, welat ji dest biçe derê. Gelek spas bo mamosta hêjayê. Nûke jî dê daxwazê ji helbestvanê xwe yê hêja mamosta Hizirvanê Abdullah bike. Fermo mamosta. Dem xweş be roja zimanê kurdî pîroz be. Dilxweş im beramber yekemîn mamosta Hizirvanê Beramberî helbestekî yekemîn xelata wergirt şanaziya Kurdî. Çend parçeyek dîtinî dest Zûka ez hêla wê rengê xwe guhorî biharek kir. Parçeyek kurt kurt in, dilber napirsin. Kanî çi ye rewşa min? Li min banî bû. Ez tev da şeydayê wê şalûlek kûvî. Bendek min pê got. Hêstiran gelek mabû. Devê min bû. Pencar mişen, pencara xwe. Pencar mişen, bax dayikên dilovan çend merde payîz. Sivore li ser. Rezvan li bin distirî dar gwîza mezin. Li min nenêre. Ji miyê spî netirse. Çaxekî genc bû. Ger dem dirêj bû pir ciwan a jenî dikir sûna robarî. Por dida bay. Wê azadî diviya Jîna Emînî. Dijî paşverû. Kîna wî gişt mirov in. Bêjît oldar in. Mirovên bende tim ji kînê dimiştin. Bimirin diktator. Tiblên min gul in. Wan pêşkêşî te dikim da ji min aş bibî. Hemû reng geş in. Tim te ciwantir dibînim. Baran Tenêbûn tirs e. Ey kesa li dûriyan bîriya te dikim. Tişkên hetavê li pencera min didin û hiş sedma. Ez yê bengî me. Dilbera min ne diyar e. Sinor asteng e. Got bê xew im be. Lê xem li min bar kirin. Got bê xew im be. Lê xem li min bar kirin. Ma ti re nebû? Her wek baranê bi dijwarî hatin xwar belgên payîzê. Li ber derê me sergoyên wê zer bûn. Dara çinas. Tu ji min dûr î. Ji xewnan dernakevî. Bîriya te dikim. Spas. Dest xweş mamosta, nûke jî daxwazê ji helbestvanê xwe yê hêja mamosta Nacî Taha Berwarî. Fermo mamosta. Silav hewê te rêzdar. Roja Cîhanî ya Zimanî hemiya pîroz tên û xwe jî pîroz tên. Helbesta min hevberkirin. Berî jiyê 14 saliyê ez li pêleka xurî û keniyekê gerim digeriyam. Bara keniyê û kizgiryokê dibû dilove û dawe şiyanê ez tengasim. Ez û ew bê zivêrî ji korbendî girîne de. Her bazgeha geheştîne bê destîrî boyne kevir li beramber. Hizirên hevdij Hizirên hevdij qeyle dibûn, zan lê dimirin. Ber û bajê qirtehîvî mane sewir. Vî rebay her pênc tibil ji hev birin. Kebra xweseriyê hejan. Taviya kenî û gernijînê ma bêewir. Revîn Revîn ne bazineka sîngepê ye, ne alavê bazarekê xav e û bêbiha ye. Belku dîwana baziyekê kûrecav e, demê pirî berev nişîviyê diçê. Xwîna xêbeya devê dirinda ye, mîna mişarê bê didan her du cengên xwe dibirê. Kera payîzê leş azirî. Her çar pirtên serxweriyê de bi ber bayê havî dikevin. Tuxîb hemî mînin bêber, pê ve naçin. Ew astenga ketin pê de careka dî lê nakî diket. Gava rista xwe zivirok ji bîr neke, tu caran bê per û bal nedada ser aqil. Ew hizr û hizrên aqilê pêşiyê nebînin, bila li aqilê paşiyê negerin. Ew dîtina paşî dê sêriyanê kîsekê didîte kavil. Bila destên lûlîvala nûjen bibin zavlekên genc. Zavlekên genc nemînin bê bizav û şil, kes bi nanê çavşoriyê li ser çemkê nabîte xwîna pirî dil. Li gel demî jê hil bifire. Hemî piştgoş li gernijînê dê bine gul. Hemî gul jî li vegeryanê dê jê pir bin. Sewkên tîvî û hemî hestên pirî aqil, hemî hestên pirî aqil. Zor spas. Gelek spas bo mamostayî Rûke jî dê ber helbestvanê xwezayê şevê û pîçeka şerabê çin mamosta Selam Balayê Efend. Ev demê we baş, ez jî kurttir ji bo canî dê bi we tu kurdî axivim. Dayika min em gelek jar û jêrî xwedî kirîn. Xwezî vê carê kangî da da eşiya bam bi dengê xwe dabaye. Tu çend dîwaran bilind bikey dê her dîka ramiguh henasa te bî. Tu çend bibiye rastî dê hin ji te dûr kevin. Tu çend şermîn bî dê her rojekê hêy wênekê xwe deye min. Min ji biharê hez dikir da gulan bo te bînim. Te ji payîzan hez dikir da belgan vêdey û li sir û seqema zivistanê min û xwe bêgerm bikey. Gelek spas. Gelek spas mamosta. Min hez dikir dê me berev şevê bî. Ew paşê. Mamosta Beyakwan fermo. Bêla baş bî. Rastî xwe serfiraz û dilxweş dibînim ku dora mamostayên wekî Abdurehman Mizînî û Xelîl Zûrkî û Feysel Mistefa û Mehmûd Sultanî wan navên ku ewan em fêr kirîn evroke hozanên nivîsîn û heza hozanên hem me hebîn û sipasiya we hemiya jî dikim êk bi êk bo huzûra we. Sê jin di tana zêrîngirî rûniştin, ya êkê mamostaya da xeyre, hemî mûçê xwe da fular û bazin, ya diwê xanimek krîstyan xacek da çêkirin, ya siyê hevjîna hejarekê taxa min Cot guharê xwe bo kiriya xanî firotin. Telefona te ya sedem. Ê got e roj baş. Nîvro ya. Lê 12 helbesta xwînim lê haykû ne. Kurt in rengê hindî Êga mamostayê nebe mamostayê zêrîn. Payîz dihêt û zarokên xwe werînît dete bay. Li vê welatê ezman lal in, dengên guhatsi min tinê bîlal in. Bi tîrûşkên nîrûnan, bi tîrûşkên nêrînan Pirekê bo min ber bi perava dilê xwe birêse. Diloveka xwe navê ji belgê nekeft, da ji bilbilekî re bibît mey. Şirîniya lêvên te ye egerê kêmbûna ensûlîna leşê min. Di derya hêviyan de tu keştiyekî ji kaxezê. Bêdengî niqumbûna ezmanî ye deryaya peyvan de. Min divêt ruhê guleka bi nikilê balindeyekê hov birîndar bûyî tîmar bike. Dêmê te yê bi hêbetî Da Vinci ji Mona Lîzayê peşîman kir. Şev û bê ku ez û ew me ji bîr kir çi ye xew. Ez mîna masekê gêj di destên te de me, êdî ji xwe venede. Xeyalê nevê tu car bizivirî. Lewra ez tu car nedibînê me. Zor spas. Gelek spas. Dîsan em zî bere mamostayê xwe yê her dem li gel me cihê û li gel me sohbet xwe şû dîwanê wî tijî evîn mamosta Doktor Arif Hîdo. Ber mamosta. Ev yekta berêz kêlê Bedirxan Sindî li ser Facebooka xwe nivîsî ku zimanê kurdî kelex e hindî Tirkiyê vediçerin. Zimanê kurdî pelex e hindî em bêdewlet bin. Ez jî dê vê nîvroyê ku bo di sê kupleya êş semaya dewletê xînim. Peleka destê min da û li ser şaperên sîmexê tête xewna min. Ez xewnên xwe xirbe dikem û li nav baxçeyê mala xwe ya bi kirê diçînim. Çaverê me buharek bêt. Demê adar pirça dara şer diket û stranên çîçika dibêt. Xewnên min yên ji min xerîb êko êko şîn bibin û asman rondken tazî bikêt. Dewleteka xweser jê bizê. Min û hebûna vê dewletê me eşqeka kevnar heye. Kevn kevn hêşta miya nedadabû ber kepê min mamostayê cografiyê darek zirav dirêj kire ser xerîta bi dîwarî ve û dewlet dewlet wek latên bîstanan pişt kir. Min jê pirsî ka mala min? Çendîn kelexên mîrgeha, atavên avis, wêrên diltezîn ji nav çavên wî dibezîn û hest digezîn. Dilê min li ser vê dewleta hêşta nebûyî straneke, qeydên koleyan pêvet bin û şifşên zîndanan bidheliyên. Awazdanerekî xanenişîn guhê min de daxwaz kiribû heku gulên mest û şeyda dibişkurin, birîn dikewiyên. Lê vê rojê strana dibên, strana dewleta kurda û binivîsim. Da heku çîte hecê wek sêwiyan bi kurga karwanî ve nebî, bi kuriya karwanî ve nebî. Spas. Gelek spas mamosta. Birgeya me ya Dumahiyê jî pêşkêşkirina rêzlênaneka taybet e bo ku bîrhatin bide helbestvanên me hember qameta wan a bilindtir bibin. Bo vê yekê jî daxwazê ji rêzdar Doktor Nazim Silêmanî ya ku pêşkêşkirina xelatê rêzlênan. Mamostayê me yê rêzdar Doktor Hebîb Keleş amade nîne. Daxwazê ji mamosta Wehîd dike ku ji vê mamostayê xelatî werbigire. Seydayê jîhatker Mamosta Hebîb Keleş Elî sala 1944 ê li gundê Batîfa qezaya Batîfa ji dayik bûye. Mamostayê çendîn dîwanên çapkirî hene heta nûketî hene heşt berheman. Mamosta Feysel Mistefa Mamosta Feysel Mistefa Hacî li sala 1946 ê li Amêdiyê ji dayik bûye. Mamostayê çendîn berhemên çapkirî wek helbest hene, wek Dîwana Evîn û Dîwana Hecî û Stran. Rêz min bo Doktor Ebdurehman Wezîrî berê mamosta. Doktor Ebdurehman Wezîrî sala 148ê Hûrgê ji dayik bûye. Mamostayê çendîn berhemên çapkirî wek helbest û lêkolîn hene. Mamosta Xelîl Duhokî Fermo mamosta. Mamosta Xelîl Duhokî sala 1951 ê li bajêrê yê li Başûrê Kurdistanê ji dayik bûye. Mamostayê kedeke mezin û qamekê hêja heye û çendîn dîwan, lêkolîn, herwesa wek bi biyavên cuda de pertûk pêşkêşî pertûkxaneya miletê me kiriye. Mamosta Mehsin Qoçan, Fermo mamosta. Mamosta Mehsin Qoçan, Mehsin Mihemed Fexrî ye. Sala 1954 ê li gundê Baberlê ji dayik bûye û tevavek berheman pêşkêşî pertûkxaneya me kiriye. Gelek spas bo hêja Serokê Zankoyê. Daxwazê ji hêja mamosta Beşîr wek deverdarê Zanko çend xelatek wek pêşkêş bike. Mamosta Kemal Remezan Wekrê. Eger amade nebe hevalek cihî weke fermo. Mamosta Kemal Remezan Akrê sala 1956 ê li Akrê ji dayik bûye. Mamostayê jî li komeka berheman pêşkêşî pertûkxaneya me kiriye. Mamosta Mistefa Hisên Mistefa Nasiyar bi hêja di sala 1956 ê li gundê Tirkija devera Silêmanê ya ji dayik bûye. Mamostayî çendîn berhemên balkêş û hêja pêşkêşî pertûkxaneya miletê me kiriye. Mamosta Jaro Duhokî. Mamosta Celal Mihemed Hisên sala 1959 ê li bajarê Duhokê ji dayik bûye. Mamostayê dîwanên helbestan, kurte çîrok û şano û roman hene. Mamosta Hizirvan Ebdullah. Fermo mamosta. Mamosta Hizirvan sala 1962 li gundê Birçînê nêzîk bajarê Duhokê ji dayik bûye. Her wisa komeka berheman di warên cuda de pêşkêşî pertûkxaneya miletê me kiriye. Mamosta Nacî Taha Berwarî. Mamosta Nacî Taha Seîd di sala 1963 li gundê Hêkmalê li devera Berwariyan ji dayik bûye û dîsan berhemên hêja pêşkêşî pertûkxaneya zimanê Kurdî û zimanê din jî kirîne. Gelek spas bo hêja dereza rêza xwe. Dîsan daxwazê ji rêzdar Ragirê Kolîja Zanistên Mirovatî Doktor Faxir Hesen kir bo pêşkêşkirina çend rêzlênanan. Mamosta Selam Balayî. Mamosta Selam li sala 1965 li devera Berwariyê ji dayik bûye û çendîn berhemên çapkirî wek lêkolîn û helbest pêşkêşî perwerdxaneyê kiriye. Mamosta Beyar Babî. Mamosta Beyar Hadî Saleh di sala 1967 ê li gundê Babiyan li devera Silêmaneyan li Zaxo ji dayik bûye. Dîsan çendîn berhemên helbestê pêşkêş kiriye. Mamosta Şemal Akreyî. Mamosta Şemal Îsmaîl Derwêş li sala 1967 ê li Akrê ji dayik bûye. Dîsan mamostayê jî destpêşxerî kiriye û çendîn berhemên cuda pêşkêşî pertûkxaneya me kiriye. Doktor Arif Bîngol. Mamostayê me li sala 1968 ê ji dayik bûye li gundekî bi navê Balaxe. Mamostayê tivavek ji berheman pêşkêş kiriye. Hêjayê.